Belê giringiya seredana Serok Barzanî bo Bexdayê li gel endamê berê Parlamentoya Iraqê û şirovekarê siyasî Mueyed Teyib ji Duhokê em dê biaxivin. Silav û rêz bo te kekê Mueyed. Kek Mueyed yanê Serok Barzanî seredana wî bo Bexdayê wekî kesekî ku xwedî rolekî diyarker bi dehîn salan bûye hem di tevgera siyasî ya Kurdistanê de hem jî ya Iraqê de girîngiya vê seredanê tu çawa dinirxînê ji te werbigirim dest pê kire. Fermo kek Mueyed. Spas Kay Cemal, silav bo te bo bînerên hêjayên Kurdistan 24. Bi rastî ev e du roj e ez mîdyayên Iraqî yên Erebî ez dişopînim ku cihekî gelek berfireh, cihekî gelek gireng dayne seredana cenabê Serok Barzanî bo Bexda. Her di vê seredanê de Serok Barzanî ev komêntên min bihîstîne çi ji serkirdeyên siyasî bo nimûne Rehîm Ebûdî dibêjit ev e seredaneka dîrokî mêjûyî ye. Mîdyayên erebî evê iraqî hemî hemî giringiyeka gelek mezin bi vê seredanê dikin. Û dizanin jî gelek ji wan jî wisa nivîsabû ku Serok Barzanî kilîla çareseriyê vê ye. Heke em bên berê xwe bideyîn ev rewşa nike prosa siyasî ya Iraqê tê de derbas dibit, mirov şêtin teşbîh bike bi sala 2010ê ku 2010ê piştî hilbijartinên Perlemanê Iraqê çêbûyn Prosa siyasî kete binbestekê ku êdî derbas nebû. Şeş meha hikûmet gîro bû. Hîngê Serok Barzanî destpêşxeriyek kir. Hemî aliyên ku gelek jî nakokî di navberê de bû wekî Şîe û Sinne hemî li Hewlêrê kom kirin û di encamê wê destpêşxeriyê de rêkeftinek bi navê Rêkeftina Hewlêrê Encamê wê bêjîn destpêşxeriyê bû. Li dîf wê rêkeftinê eger bi rastî jî hîngê kêşeyên Iraqê hemî dahêne çareserkirin. Heger pêgîrî bi rêkeftina Hewlêrê sala 2010ê hatiba kirin, bawer bikin nike Iraq di rewşeka dî de ba. Êca nike jî careka dî prosa siyasî di wê rewşê de ye, di wê rewşa aloz de ye û di vêrê de rolê Serok Barzanî têtin. Berê Serok Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şeyah Sudanî di axiftina bixêrhatina Barzanî de Serok Barzanî wesif kir, bi erebî dibêjinê gotî zeame wetenî ye. Barzanî heke em bikeyne kurdî bêjîn serkirdeyek ser astê niştîmanî hemiyê. Bi rastî jî Serok Barzanî hemî gava ev role hebûye. Ev rolê giring jî hebûnê êk serkirdeyekê dîrokî ye. Ya divê bêjîn dost û dijminên wî îtîrafê dikin ku mirovekê rastgo ye, miroveke xwedan axiftina xwe ye û cihê baweriya hemî hêzên siyasî ye. Em zanîn ku nike li Bexda ev rewşeke hey ku du tewjmê teyin, du aresteyê teyin. Aresteyek ku bi rastî jî îrada çareserkirinê vê ye, hez diket ev kêşêt ku heyn prosa siyasî bi giştî li Iraqê û di navbera Bexda û Herêma Kurdistanê de bêne çareserkirin. Heke em yekî bikeyne nûnerê vî arastey bi rastî jî Serokwezîr e ku Mihemed Şeyah Sudanî ye. Mil bi milê wê arasteyekî dî heye ku hêşta berdewam bangeşa hindê diket ku diviya em berdewam Herêma Kurdistanê siza bideyn, em berdewam wana bêşînîn ji bo ku bigihte radeyekê êdî ew bi xwe bêjin me federalî nevêtin. Em mixabin di vî arasteyî de gelek hêzên navxweyî yên Kurd jî hene vî agirî xweş dikin û wana han didin ku vî helwêstî werbigirin. Lê ev seredane helbet berî cenabê Serok Barzanî biçite Bexda, bê guman min hay jê nîne belê mirov dizanitin ku berî nike hinde lêktêgihiştinê dibûyn we tefahum ser gelek tişta bûye, ji bo wê jî Serok Barzanî çûye Bexda. Ez ber hindê min guman nîne ku vê seredanê Dê encamên gelek baş hebin. Encamên baş hebin ser astê Iraqê hemiyê, encamên gelek baş hebin navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federalî li Bexda. Kekê Mueyed nuha cenabê Serok Berzanî her dem aniye ziman ku çareseriya pirsgirêkan sê mijar hene ku ew mijar hevbeşî, lihevkirin, rêkeftin û hevsengî ye. Li gora baweriya te Iraq gihiştiye wê baweriyê, gihiştiye wê astê ku ev daxwazên, ev ev binemayên ku Serok Berzanî tîne ziman, Iraq bi awayekî germ nêzîkî bibe û ber bi çareseriyekî ve biçe? Belê ew xwe em hemî zanîn û Iraq Iraq Ereb jî hêzên siyasiyên Erebî jî dibêjin ku cenabê Serok Barzanî rolekê gele mezin di dariştina distûrê niyê Iraqê de hebû ku deng li ser hate dan û 85 sedê ji xelkê Iraqê deng bo vî distûrî daye. Ev distûre bi rastî jî heta nike ez şêm bêjim ku êk ji Pêşkeftîtirîn distûrên vê herêmê hemiyê ye, yanî li ser astê Rojhelata Navîn. Distûrekî gelek pêşketî ye. Ew distûr li destpêkê jî û ji yekemîn madde heta dumahiyê ji dîbacê tu bigirî, hemiyê tekîd û tekezî li ser wan her sê xala kiriye yên hewe navkirîn ku bi erebî dibêjinê tewafiq û şerake û tewazin. Bêyî wê Iraq prosa siyasî li Iraqê ne mumkin e pêş bikevit yan bête çareserkirin. Mixabin me eva destûrê Iraqê pêgîrî pê nehatiye kirin. Yanî gelek cara li Bexda wextê hin dehêzê siyasî dê me tometbar dikin Herêma Kurdistanê ku pêgîriyê bi destûrî naket. Ew hingê ji bîr dikin ku yê pêgîrî bi destûrî nekiriye ew bûyne. Heta nike hîç siyasiyekî kurd min nedîtiye rexne li destûrî girtibit. Lê bi sedan siyasiyên ereb gotiye ev destûre li gor dilê kurda hatiye nivêsîn û carna dibêjin Îsraîl nivêsiye û carna dibêjin Emerîka û dibêjin destûrekî siyasî ye. Lê em nike jî eger pêgîrî bi rastî Wî destûrî bête kirin. Pêgîrî bi rêkeftinên siyasî bête kirin, ez dibînim ku Iraq dê beriv gelek sanahî van kêşeya çareser biket. Lê wekî min gotî du araste li Bexda hene. Arasteyek yê çareserkirinê ye, arasteyek dijî çareserkirinê ye. Êdî kîş araste bi hêztir e, Axiftina wê girantir e, ew pitir bêjîn şêt biryarê bidetin. Bêguman ez bawer dikem dê dê şên gelek kêşa çareser keyn û hêdî hêdî prosa siyasiyê bikefte ser prosa siyasî bikefte ser rêka xwe ya siruştî. Kekê Mueyed dîtinek heye, tê gotin ku gava ku alozî mezin in, Yanî riyê çareseriyê wê demê herî baş têne dîtin. Nuha herêma Rojhilata Navîn ji aloziyên gelek berfereh derbas dibe. Demekî gelekî hestiyar e. Yanî Iraq gihiştiye wê baweriyê ku li gel Kurd, li gel Kurdistanê bi hev û dûr e, dikare xwedî binemayekî, xwedî rewşekî aramtir û baştir be. Ku Iraqeke bihêz bi Kurdistaneke bihêz re dikare xwedî serweriyeke zêdetir bihêz be. Tu çawa fikir dikî kek Manî? Tu zanî kek Cemal eger ev tiştê pirsa te ku ka Iraq geştiye rewşeka wisa tengav ku gelek tiviya bi lez ev kêşe bêne çareserkirin. Ew kêşêt ku evroke Iraq hemî ji dest dinalît. Bi rastî wisa aşkira ne ku mirov çavên xwe bigirit jî dîsa dibînitin. Tu sehkê ser çend pirsekê giring, heke em behsa serweriya Iraqê bikeyn wek dewleteka serbixwe, em zanîn çend kêmasî di wê serweriyê de hene. Em hemî dizanîn çend welatên dewrûber ev rûke mayê xwe di Iraqê dikin û û biryara pêş Iraqê ve diden. Biryarê ku ew diden ev rûke têne cêbecêkirin. Ev e ser astê serweriyê ku serwerî tiştekî herî giring e ku miletek, ku dewletek wextê serbixwe bit, wextê endam bit di Netewên Yekgirtî de diviya serweriya wê hebitin û biryara wê ya wê bi xwe bit. Em zanîn ku Iraq di vî warî de serweriya wê geleka leng e, serweriya wê geleka kêm e. Heke em bêne aliyê xizmetguzariyê ku ev rûke Iraq welatekê dewlemend e, dahatekê mezin bo ji petrolê têtin, dîsa jî xelkê wê di rewşeka aboriya gelek xirab de dijîn. Ev e ev e bêjîn xala duwê ye ku ku erkê her hikûmetekê li vê dinyayê ew e ku rewşa rewşa welatiyên xwe baş biketin. Em bînîn ku li vêrê roj bi roj rewşa xelkî ya aborî xirabtir tê xirabtir lê tê, ser hindê re bihayê petrolê yê bilind bît, dahatê Iraqê yê pir dibît, dîsa jî Tu berxwedeyê tiştekî li jiyana vî xelkî nehatiye guherîn. Gelek gelek taybetî jî li navend û başûrê Iraqê. Xala diya giring dîsa ku ku vê ew ê diket. Iraq rewşa wê ya jîngehê, ya çandinê, ya pêşesaziyê hemî di cih de yan di cih de sekiniye yan jî beriv paş diçitin. Ji bo vê jî bi rastî eger ev ê ku prosa siyasî de hema pîçeka dilsoziyê bo vî miletî hebit diviya ev roke rîn nexarê û ew kêşên ku li ber sîngê wa heyn hemiya çareser ken û rê jî ya aşkiraya rêya hey distorekê hey, rêkeftinên siyasiyên hey tenê dimînit em pêgîriyê bi distûrî wan rêkeftina bikeyn êdî dê Iraq bêjin ji rewşekê derbasî rewşekê rewşeka dî bit. Lê em çi bikeyn wextê arasteyê ku ne di xêra Iraqê de ye û ne di xêra xelkê Iraqê de ye, evro dengê wa bilind bit yan jî evro ke destê wa yê dirêj bitin ku astenga têxine ber sîngê prosa siyasî û lihevhatina pêkhatên wê, lihevhatina bijîn hêzên siyasiyên wê. Belê. Gelek spas bo te kekê Mueyed Teyib ji Duhokê li gel me.